Selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja, Musulmanê ezîze esîle zêde qedirgiran, ez vê gavê li deyşta Sirûcê me, li embara mêra me. Em ê na ji anê pirs kin, ecebe mêr li embara Sirûcê mane nemane ew ê ji me re bêjê. Li gundê Şewra me, li ba pîrka xwe me. Pîrka min diya bavê min e. Elhamdulillah Rebbil Alemîn 90 sal emir dayê kiye. Ez hez dikim hinekî we ji heyatê wê ye giran, ji heyatê wê ye belengaz, ji heyatê wê ye tev tu ji eziyet, tev tu ji şîret û nesîhet re bikime mîvan. Hûn careke digî tev bi xêr hatin, ser sera û serçava hatin, em anê bi zimanê anê nas bikin, paşê em jê pirs bikin, em bên Sirûcê mêr mane nemane, Sirûc rastî embara mêray ne embara mêray, yanî temelî vê gotinê çi ye? Anê em berê halî te bipirsin. Ana min Eyso tu çito yê tiye rehetî, silametî? Çavê te, zariyê te û birayê te. Elhamdulillah. Xwedê ji vê xerabtir neke. Elhamdulillah. Sihetê te yê şûnê ye xweş e. Em ji pê bin diyarê qebrê bin. Erê. Xwedê Teala me li wê dinê Silat Kopçî qolay derbas kir, Erasat meydanî bi nigada nêlînê. Amîn. Me li hizûra bavê Fatmê Fedîkar dernexînê. Ew jî nûr û ni'met e, xêr û bereket e. Anê navî te Îslim e, diwên Îslim hema erdî me ji Îslima re diwê Îso. Em jî ser re diwên ana Îso. Eyn tu pîrka me yî, tu çavê me yî, em destê te radimûsin. Anê te va 90 sal emir te li vê deyştê Sirûcê derbas kir. Erê. Maşallah va zemanê kevin digot Sirûc embara mêran e qet te jî bihîst nebîst. Erê. Sirûc erê eşhedû billah wer bû. Ema niha jî bû ekra gunda gomerê. Niha nema yanî mêr nema. Niha bûye embara nêray ne a mêray. A jinan bûye embara jinan. Bûye a jinay. Erê bûye a jinan. Gî ketiye nav destê jinay. Erê. Niha jin peya bûne ma ewe qarsêre peya jî bûne. Erê peya bûne qarsêre jin bûne matore. Ha a ne vir de ne wê de. Arê min got tiştekî meraq dikim te va te va derê xwe te gî dex kir. Anê min nekir. Min nekir guney min î li stî pîrkê tê. Stî pîrkê pîrkê bavî min e. He pîrkê min e dê he xwişka te. Xwişka min. Ha vê arê her di pîrkê min jî xayîngê hev in xwişkê hev in. Hat bi destî min girt Erê qeraça hatibû hema li pêş malê wana sê dar hene. Ti navê giya çi ye? Hat got xwişka min min xeftanekî xwe got min dayê qeraçiyê ê got tu dikî herî got gî deqa wanî dikine got tu jê bikî. Hîn bi awê viya hîn kir daxista vêrê dest xanê. He yanî kê tev bikira. De. Qey qeraçi sinetkarê va deqana. Erê anê erê erê. Aga çi to va di sê hebana ew kirin tenê û bi nigik xwir bû. Ez ew bûm avana jî gune ne. Erê gune. Anê pekî ez yeke diş te pirskim. Niha du kurê te û qîzeke te heye. Erê. Ya Xwedê zanê zariyê te dereng bûne. Yanî. Zariyê min kalê min Tema xûneke derewîn di kalê min dan. Yanî gundiya li hev xist, xûneke derewîn kete yaxa wî. Aha, anî hatin di kalê min dan û va erda anî hatin bi milyar nîvekê rihîn kirin. Diyayê mirî û birê va go ku em tê navên. Dikê dêvên rakine mehkemê em dikê bên ne ewa yay. A go hate rakirin go hersê ku avêt a kîjanî lê ket em nizanin. Em nizanin. A 12 sal hukm danê. Her yekî 12 12 sisê nû. Aşkar xwe re bibê merganî. Ew jî hîrek hîrek lewê çû afê çû 4 sal afê çû. A dîsa jî 8 sal axirî Derbas bûn hinekî. Dayê anê gotina min li deyşê Sirûcê her pîrekê her jinekê deh donze zarê xwe hene ê te çira sisê ne? Anê ê min ne sisê ne ê min Xwedê Teala pênc dane min. Di diye min birin kurik di di ji min re hîşt bîn bereket bêrsin ê jî yek ji min re hîşt. Bes e bîr. Anê li deyşê Sirûcê heqî qîz mîza kesek pir zêde nadê. Qe we jî heqî qîza dan neda? Anê berê dan binê. Te xwe mese te got du kur û qîzeke me heye. Tiştek dane qîza te? Lê va erda lê seve çi dane qîza min vay nakirî ba ew zeytûn. Yanî seve rizayê Xwedê danê kê. Erê bavê xwe dayê. Bavê xwe dayê kê wesiyet kir. Go go ez dimirim go va şeş dolimana go ê qîzê mirin. Win xwe anê çend xwişk û çend bira win? Em ne du xwişk û birakî ji damariya min bû. Yek zû mir xwişk û birakî jî Mezin bûn, pîr bûn, mirin. Û em jî du xwîşk û birakî bûn. Xwîşka min 21 sala ji min meztir bû, pîrka te. Hacı Eyşan. Ha. Rehma Xwedê lê bê. Birê te jî zaten va şeş heft mehene wefat kir ew jî te meztir bû. Ew jî werganî malê me du sal bû. Erê. Digo ez pîr bûm diya min digo ez jîr bûm. Xwedê em talî her di darê. Anê min got ew donema întizariyê, donema tunewinê yanî di hindir malê de we çi dixwar, çi vedixwar, xwarin vexwarine çito bû? Anê xwarine çito bû. Ame sive sive nanê germ dikir. Zanî. Non dikir me du re jî kulore dikir. Ago rûnê heviya me hinek rûnê xwe tê dida zivistanê dixwe. Dimsê şîrin hebû. Dimsî şîrîn ji we re kur dihat? Anê ewa dihanî dihat bêska dihanî. Hêlê bêska dihat. Erê hêlê bêska. Lê xelfetiyê ya yalaxê. Na lo na lo va hema ava ewa na. Çelmêlikê wê de. Erê erê erê. Li wê derê bû dihanîn dihatin. Bi miş miş ewê didan mişagê didan. Mişag çi? Kêndir dikir nava vê. He. Derdixistin dikutan. Didan wan wan jî dibir. Hev re taqaz dikirin. Pere te nebû yani? Na, çortan hebû, mal bavê min çortanê xwe hebû, dewarê xwe hebû. Bi hev re diguhêrî. Ha, çortan me vê re diguhêrî. Erê. Erê. Awerganî. Ew Xwedê zanê zemanê ku Sirûcê ave pir bû, keskayîye pir bû, va gundê Bêska, gundê em bêjin Bakurî Cehdê, gih di nav feqîriyeke mezin de bû. Ne werge? Erê anê Şêx Salih heme. Erê. Îsan ku çew dikir til hev çê nedikirin. Defek bûke got kir lê xistana sê riya digot va nîşangê. Roj şevekê jî lê dixistin îni bûk derdixistin. Erê. Bûk li hespê dikirin. Li hespê dikirin dibirin diçûn dadanî. Êlê niha hema vê bê lome be. Hema berê qelend hebû. İşte no qelen tune wew jî dorin ew ê digirin. Herê. Asar jî bi ji xwe de bihatir dibê. Erê. Zemanê berê anê tunebûna xwe yê zêde bû ne weke? Pir bû. Tunebûne pir pir bû. Ê niha diya min got dew dikiya Deh elbik dihatine. Ew elbikê dimsî Eyntabê hebû. Dihatin bavê min rehmetî digot pîrê digot bide digot ku ma êvarî ji me re şorbeke got ne ma digot em çar kulfet in. Ema digot hinek şîrî xwe û qeymaxê xwe digot têkin bixwin yo gêrmiyake xwe bikin. Bira digot boş nere ê na li derê wan ê bê dew bimirin yoxa xwe dibînin. Na na. Niha kes ney mehtace kesî ye. Na. Esas pir hewin şerefli bûne. Pir rew bûne. Kes kes erê kes yanî gî şope nefsê dikem. Kes nêzîkê kesî nabe. Êleg êleg. Êleg hebû. Ew bû qeraçiya eyar eyar. Kirmîne bêjingê wanî. Sê çar mala digeriya me pê ard lê dikirin. Ê no serî malê Êlegek di ciyê tê zanin. No xêre pir e. Niha maşallah xêr û bereket e pir e zemanê hewinê ye. Hema di nav viqasa nîmeta jî şukrê însana pir kêm ye. Tune, tam tune. Xwarinê ku mere dixwiyê tama xwe tune. Gêrmi dibû meriya hez dikir ew gêrmiya bixwar. Nan dibû şewrê çûk Ba dihat bînê nên ji li gund ez davête xapî merê. Li Giregewrê gulvê di derê wana dihanî dihatin nan dikirin li gund merin nikanbû ji bînê wî nanî ê niha ava sêl ovanî dikir tu bînê tiştekî. Anê ez yeke din ji te pirs kim va zemanê derbe û înqilaba Tevî gunda mesele dolbend ya sax bû. Em bên peya bi teve dolbendê nikabûn biçiyana nav bajêr. Anê Atatirk kir. Atatirk kir. Kofi girt çeke ne firna. Kofi. jina. Ê jina çi da serî xwe? Anê jina anî niha te new dikirin. Desmala mînê min ev niha ha. Mînê min ev niha wanî dikirin. O got peya jî tenê. O got bi xeftan diçin xeftan lê diçirandin. Yani tu xwe bûy şehadet kes dî xeftanê wê. Erê bî koviya amozna min bi xwe çekirine ew ê firnê. Kovi ji sêri girtin û çekir. Erê çekirnêkî. Erê. Ê tema xizanibû. Sûs dibirin. Qirş dibirin qirş. Dibirin difirotin pê xwe xwedî dikirin. Anî hatin kopi girtin û çekirine firnê. Amûrna min wanî bermana ku xwe wanî girtin serê xwe. Serê serqot ma? Erê. Ew werganî kir wîjdansız işte werganî kir. Erê. Vay vay vay. Ew ê peya diçirandin. Dolbendê wan. Dolbend jî diçirandin digot ilem şerqe. A fîstan jî diçirandin digot ilem ya şelwer ya pantor. Anê min got zaten li gund cami tune û cami zaten elhamdulillah yanî kalê te jî bû pêşi bi destê kalê te û yek de hevalê wî hate çêkirin. Erê kalê min ew kir Erê kal bû delîl yanî Xwedê jê razî ye camiya xwe jî nahîne ser nigê. Çar sala got çi qasa û hûy hûy Şîrek me dixwar û me nanek dixwar. Yanî cilî ku me dikir salekê û bikir du salan me ilm kî dikir du sal. Yanî çar salan hûn ji camî re dişixulîn? Erê em dişixulîn. Şeltê min du qat şeltî min li hewşa camiyê danîbû. Kurik yolmîş dikir, bîracik li bû, bavê jî û kalê min jî lê dikir. Erê. Kurik wanî çûk dihîşt, bavê jî diwanî neyt derdixist. Ê maşallah camiyeke xweş çêkirine. Xwedê jê razî bin. Axwêranê lê kir qedan, nav Mihemed bû Allahümme salli ala seyyidina nebîna Mihemed. Hat xanî me yekî tek bû berî xwe li qulbe bû. A me waya kire way ê me jî Çar bû, em jî î xwe de bûn. Şeş bizinî me hebû. Û me bizinê xwe didot, germ dikir, hêvan dikir. Û me sehenkê de dida di dî ji vê meztir bû. Êdî jî xort bû, sê zarê xwe bûn. Yek xort bû. Û Mihemed jî zatî ji vê meztir bû. A bava me yê di jî tinê. A me diçû çi pinca bû. Me berev dikir, pûng. Me danî dat ber çayê erdê malê kalkî teyê malê bavî vê kê. Me çî bikiro me pê dixwar. Me danşork dikir pê dixwar. Me gêrmi dikir me neçû nedanî gêrmî me pê nedixwar. Ew dewa jî Dema ku em îro dikin pê ew bikin şorbe nabe. Û me îro şorba xwe dikir û me wanî du ciya dikir û nîvê wan dixwar nîvê me dixwar. Ewa tirk bû ez a kurmanc bû. Ê ew bi me ne gerek bû. Yanî Ostay Bîrecikli teve pîra xwe hatû û gund. Pîra xwe, sêzarê xwe. Di diyê xwe kurikek û qîzikeke wanî û yekî xwe jî Xort bû. Xwarin vexwarinê xwe gil ser we bû. Erê ser me bû. Şiştinê cilê xwe sabûn bû ma tu wê çaxê îni soda derketibû. Ma tu berê hebû. Serî anî digotinî vay zêrli. Di gola de derdiket top dikir dişkênan dişkênan dizane hev dişewitî. Av dikirin. Diçûn têş dibirin têza bêjing dikirin. Dianîn dihatin dikirine cel. Ew celba wanî dikirin. Eşkê dibû ben tê re dikirin. Bînê çaka. Îcar çi tibû ki kerê didine sere. Dianîn dihatin dikirine ew va paçî ew yan gewrî tenik. Ew jî dikirinê kî û biqasayekî dikirine dici. Bi qutî sîtilê de ber re dida. Pê kincê xwe dişiştin. Pê cilê xwe dişiştin. Niyetê sawûnê we giha. Niyetê torsîlê û sorê bû. Sabûn hebû. Sabûn jî wanî bûn. Kitê wa bûn. Ma te kitê haya wanî ye. Ew bû. We wekî de anê we genim diçand, nîs diçand, we pale dikir. Erê anê me pale dikir. Hema kurê min ti jê nedixwest. Şelê dêve lê dikir, lê dikir dianî di til nîv jê dihatin. Nerê. We ça we we gama ew dikir cercer bû. Gam bû cercer jî hebû qelm jî hebû. Qelm çi bû? Qelma waniyê dûz bû. O ji kurê xwe re bibim nîre li ser îstî ga bû. O ew davê zincîr davê ne wê qelmê am li ser disekinîn dibenî bi wê de yekî li vê hêlê. Gêva bû yek walî bû. Ame warganî dikire dest xwe. Misas hebû. Ew misasa jî em pê disekinî me war warganî dikuta. Awaya hûr dibû ew gêra ew ê dikirin dikirin. A dûr re tek re got sap diqediya. A îca warga rê rê dadixistin car di du saet sê saetan ser digerandin û dikirine hindir. Digot dikirine hindir. Dûr re ba dikirin. Nerê. Ba dikirin. A radikirin. Ma mînê niha va mesrefa erê ku pir lê dibîye hema pir jî jê tê ye. Rast. Wanê min got zarê wey hûrik bûn niha gî paçê hazir hene binî zarya girê didin ya niha çamaşir hene niha divê makînê fera hey makînê kinca hey bû zolabe hey we zarê xwe çito mezin dikirin wê tinebûnê de. Wanê zarê tew tenê a pêşiye ber diqetiyayî bûn. Av erdê re werganî diçûn. Av xwe qulê xwe pîs dikirin. Av xwe re mîz dikirin. Av ji kurê xwe re got ê min tune bû ku yekî xwe yê hebû. Ma ê te jî hebûn sisiye te jî hebûn. Ê min hebûn ma sisê hebûn êdî wexta min êdî qey rind bûbû ha. Tîşkê rind bûbû. Hîn zemanê te de rind bû. Lê hîn wê çaxê ya rind bûbû. Berê pir xerab bû. Lê zemanê min jî mezimanî wanî paç rêdixist. Nail hebû. Nailonî wanî. Nailonî wanî na nakine tor bû. Gewr bû. Me ez bin da rêz xist ew paçê xwe sê çar qat dikir li ser rêz xist. Me razû lê girê dida. Û got xwe da rûdinişt ew paça me dadanî û dişişt. Û car di yekî di werganî me lê dikir. Xaniyê we jî gî xaniyê heriyê hûn serê xwe gî dar. Xaniyê me jî gî heri bû. Hîca xaniyê me waniyê bilind bû. Hêla xaranê me dihatin digot çi? Digot hûn çito wêrin wanî di bin de rakevin. Yanî bilind çito hûn? Qub. Ew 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 kumbelê wanî ew ê heranê. Erê ewana kalkê te lê dikir. Anî anî nûrê ew a. Erê lê dikir xwe re jî sivax dikir heta vê talê vê talê dûr re me cep çê dikir me sivax dikir me mal salê carê me sivax dikir. Erê. Salê carê. Ê çend odê we hebûn? Ê me vê talê kire şeşa Yekî goy tê de yekî koy tê de bû di di. Yekî tê de ew dikirin terewîh dikirin. Terewîh dikirin. Yanî camî înşaat bû terewîh li mala we dikirin. Na hîn wê çaxê çê nebû neqediya bû. Ew hebû bimbarekî niha xezûrê ew ê ya lo xezûrê xezûrê Nûro ye. Nav min ji bîr kiriye. Rokê li mala me dikir. Yekê li mala Mihedê xelab dikir. Erê. A terewih werganî dikirin, a heqê xwe top dikirin. Yanî odekê de jî terewih dikirin lê odê de? A di jî axane teke ku ew hîn mêrik natibû. Ew jî mezina tê de dikir. Wanî ew hebû orte. Wanî minê teqa ke şelta bû qatek û wanî bû me ew kir. Deng Allahu Ekber dew dikir. Silav dida dew dikir. Wanê hûn maşala hûn gel odekê we terewihê xwe gî bal hev dikirin. We def mefek dikir yanî kes dizewicî di sêriya gel şayiyê hev bûn. Bi wê va jî pir li hev dixistin însanê berê yan li gunda pir hev dixistin. Wexta werganî ew sêriya ku ew ewana ew dikirin kes nedihatine mala. Na ewana diçûn. Gotina min yanî viqasiye di nav hev de hûn tev nimê dikirin berî xwe dane qulbe. Ama li hev jî dixistin. Erê li hev jî dixistin pê ne tiştek bû. Ama çira li hev dixistin? Çi sorim? Û hin got got em sitikê hin got got. Yanî pir li hev dixistin însanê. Topis bûn. Go Ebasli bin Heram yapçiyo bi hev ketine teqerreqê çiya tê. Gereke derbas dibe. Bi êrê. Vana em dên hersxwe ra kirî vanê. Darin gaw dibin dibê la dibê vana mînê kera li hev dixine. Haşa estağfurullah. Na rast. Arê wer bûye. Erê. Tema ew ê wanî bûn tenê awa bûn. Go carê li hev dixine nizam bi kê derê re go yekî dolbenda xwe danî hêl kir. Go go sellu ala Muhammed go yekî go apo xêr e ma ê li qarşi terefê gawir in qey ew jî misilman in ha. Yanî gotina me însanê berê pir li hev dixistin. Erê. Hemê Bozê hate kuştin. Binê Xelîlê Evdî Hemê Bozê kurê me tax bû. Li ser çeleke wanî bû. Ser çelê hev dikuştin. Çeleke wanî. Ê anê tî ev şorî ye tu tu wa kuştin ane deyne hêlek. Ê hîro jî hev dikujine. Viqasa hewûn heye, viqasa nîmet heye. Te wanî bê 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 lo me bê wanî niha bira li birê dixînê, pismam li pismên dixînê. Niha tew xerabî wanê dîsa berê rind bû. Di dewra we de di nav gunda ate bi hev diketin. Erê. Niha di hundir malê de. Ha hundir malê de radibê kuştin û hev kuştin dibî. Ceme ate bû. Yanê a me fehm nekirî anê ma dewra we re misilmanlixiye zêde bû. Wanê zêde bû û hev jî ew dikir. Ew Mela Elî hebû bîracik li bû. Derî dotmama xwe mîrat bû. Dotmama xwe mer kiribû. Dotmam rehet nehewiya wî rabû dotmam kuştibû. Ku tu te hecî hûn kevê hefsê tî wernamînê ava jî werga dibê û tê. Pênc sal nîva li ber destê Yanî gotina te kalkê min berî hefsê kevê xwe werde bûye. A ku kete hepsê ew Mela Elî Bîracikliyê tu dibêyî ber destê wî pênc sala xwend. A 180 dereceyî hate guhêrandin. Yanî berê eşqiya wî ye paşê bîye ewliya ye. Erê erê erê. Qonderake gewr yeke reş. Ferek gewr sor yek jî reş û gewr. Erê. Xewanî bû. Tu dîsa pir eybê wî mewêze. Rehma Xwedê lê bê. Maşallah paşê kete zindanê. Her şey terba wî netirs bû. Pirî netirs bû. Netirsê anca Xwedê pêk anî û wekî dik qula pê nikan bû bi ser ewa xwe va bû. Erê. Min nifir lê kir, rabû bi eşqa wê ket. Wê ew dikir tilingiyê. Avel hêla me bû dihat, bazinekî xwe bû. Dihat li vê hêlê dikire wî destê xwe. Ku bere dihate şerqî îcar ji wî dikire wî. Erê. Aşiqê bû zanî. Ji kurê xwe re bibim dikir xwe qurbana min û te kir ma berê ji 19 dolim erd anî hat di qelendê min do. Erê. Dikir va jî du ox bûn. Serî ew taximekî li bakur bû yekî li qulbe bû. Erê loj min mestir bû. Jinê qert bû. Ew qîzê qert bû. A Pir zilm li min kir. Wer li zilm li min kir onca Xwedê zanê. Heta pêgê tenê rûniştine me li vî erdî Hemzo ji me re bostan çand. Êna Hemzo bost terk bû. Mecbûr em hatine ber. Yanî kê hewiyek baniya ser te, te jî nifir lê kirin bi dilekî şewitî. Erê. Kevirê bi gûr rîne wanî kêrsek dane sere kêrsekê xwe rakir li min xist min xist ez ji ber hêcî bûm. Di vêrê heyr heta riya mir digot min kevirê bi gûr di pişta te de gûr. Erê. A min got min got mêro te bî tu ji ber nigê xwe de ji ber piyê xwe de bibînî. Erê. A ji ber nigê xwe de ji ber piyê xwe de dî êdî se ez. Dîsa tu întizar bûyî. Ez întizar bûm bi 1500 milyona kete ya xwe me. Erê. Xwedê kir keta erdê boz hebû ewa ya me Erê. La me sûc kir şo no me bîstan ço me heta 1500 min kaxetê wê ço. Ew ji xêra Xwedê xêr wa pê hat. Digotin derdê hêviyê giran e, saxî bîna miriyan e. Te derdê hêviyê nedî ema tu saxî tu mirî. Wî pirî zalim bû. Ema kete hebsê, elhamdulillah hebs jê re bû. Bû mû ji mês kişiya. Maşallah. Yani te xwe jî înan nekir. Na, bi înan nekir. Bû mû ji mês kişiya. Demek ki anê a min fehm kirî eğitim şert e. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitim, şuur, bilinç. Pênc salî bûye ji bavê mayê. Ne ap hebûye, ne xal hebûye, ne min a gotî gelek kesî nekiriye. Pîra dê bûye. Anê min got bavê xwe jî yekî tenê bû. Xwe jî yek bû. Bav, bav sê bira bû. Sê bira bû, birakî du kurê xwe hebûne, Ehmed, Mihemed. Zewicî bûye kurekî kurî jî hebûye. Eliyê Temê hanî hat, ew her du biraziyana ku bav û ap mêr, Me em tenê ma bavê Hecî. Rabû Ehmed û Mihemed anî şande Seferbîligê. Çeneqqelê. Li şûna ê xwe. Şûna Mihemedê xwe li şûna Ehmoyê Elî. Ehmoyê Elî xwedî vî erdî gotiye. Ê te a Xwedê bibê. Ele pak derket. Yani kes Elî tune, Elî temê. Kes tune. Kes tune. Pênc şeş kur bûn. Kesek tune. Yani çûne herba Çeneqqelê ne wergirt? Erê lê çû wêrê. Adu rev kurpa jî mir. A beso jî ji kurê xwe re bibim te ma jinebî ma. Bav jî me. Hey na gorey gotinê te em ê kalkê min rehmetî zarî apê çûne herba Çeneqelê apê xwe û kurek çû. Na her di pismamê xwe çû her di birayê xwe. Her di zarî her. Her di zarî apê xwe çû. Zarî apê çû her di pismamê xwe. Ha. Yanî pirî bi cesaret bî. Erê û. Pirî bi cesaret. Erê. Ê rehma Xwedê lê be înşela ne. Û înşela wê lê be û înşela ji gorey wê ewa xwe lê li vê talî jî tenê pir pir. Got qêzê ma çi re min got binêre te ne hacetê min tê ye vêrê. Mihemedî 5 salî niye. Te dikî min û pîrê û dikî her Lo di korxekê ji me re li Sirûcê bikire me çekekê. Got ku dilî te ku mêrê dixwazê got ez ji te re herim bikirim. Te bibim têkim. Got di hepsê de heşt salan rûniştime. Got ez nagê me salekê. Ez nikom rûnim. Ê min dît kê hey. O rabû hat li vê derê lê kir. Holike ji min re çêkir. Zarê Eyşê va kiribûne peme. Wî jî anî hat kevir hatin û kevir holmîş dikir. Lê rehma Xwedê lê bîn şeranê rehma Xwedê lê Tu li gund ya Şemîş hûy min kê tiştekî dişte pirs gira te nebîstiye zemanekî digo li vî welatî azana Muhemmedî Tirkî jî dixwandin. Li Sirûc Mirûcê. Ewa ya min nedî. Te nebîst. Eyn dewra te re hebû. Hebûye min nebîst. Wexta Ednan Medres dar xistin qe tê bîra te yê digotin Ednan dar xistine. Na. Ê ji xwe te nebîstî. Yosa Ednan vê dawiyê re dar xistine. Dibe jî. Lê? A bes wexta ku va ewa bîracikê ku lê kirin çê kirin ew mêrkar tim kî di liviya hineka xêra wî digot hineka. Erê a kopriya bîracikê çê kira Ednan Menderes. Hineka jî ewa wî digotin û hezar rehm lê be. Erê. Hezar rehm li wî mêrkî bê ma. Amîn amîn amîn. Vî welatî ê pak tim zû venda dibin. Erê erê. Qîmeta paka tune. Kî diçû li bîracikliya. Erê. Heram bû. Ya sebûr ya Allah. Xwedê înşeellah siheta te hîn zêde bike anê. Hemergî. Tu însaneke îxtiyarî tu hez dikî tu ji me re ji misilmanekê me sêr kin ji wan re duakî bike ji dil de belkî em ber duayê te kin. Anê qurbo Xwedê Teala meriya ucuz û erzan neke Xwedê Teala meriya ji bela sitar bike. Ê mîna gotiye pîs neke ya xwe meriya. Ê mumin û salihîn ya xwe meriya keve. Çi zaman bêqîmet bî. Nerê. Bêqîmet bî. Berê ku yekê ew dikir qîmeta hev zanibû no pir bîye pir bîye qîmet qediya. Nerê. Pir bîye. Ê Xwedê. Xwedê vê raben. Binê gorimê me hemê reşo Me Xwedê xwedî kirin, minê me xwedî kirin. Xwedê mezin kirin, min û kalê xwe mezin kirin. Xwedê vêra min, Xwedê no gotî we jî sitar bike. Ez aciya we nebînim ew nabûne pênce şêst şexsiye ne ê meyî ê bîno gotiye nêr. Ez li çi dinêrime? Ez ha pat li niha dinêrim, nohê min e bergendî ê giyo. Elhamdulillah, elhamdulillah. Behsa me dike anê. Xwedê ji anê razî be înşellah. Erê. Dara desta min e li ser piyê we giyo bê. Amîn. Xwedê te neke ber desta înşellah. Aciya we nebînim tenê a bîn bîn bereket bêrsin. Amîn. Ez û û va awanî da mariya min çonga xwe xist a got Ew ve çongê min zarê wî ne goyî so noyînê. Got ve sepetê xwe goyê wan e, ê hespan e. Ê bîn bîn bereket bêsin binê û para min jî para xwe jî bir. Û ew jî li wê denê kêre min were. He? Elhamdulillah. Elhamdulillah çok şükür ji nefesê te û birayê te û kurkî te. Ê Şêx Evdî min jî Xwedê Teala ji nefesê wî û ji zariyê wî û Xwedê Teala hazir gudê re gî ji bela sitar bike wan jî ji bela sitar bike. No î me'mê jî ku yaremî jî bibî î me'mê pîs. Ya sebir ya la temaşevanên hêja em ji anê re hinekî bûne mîvan. Xwedê ji we giya razî bê. We jî bi sebreke mezin temaşa vê sohbeta me kir, guhê da ser me. Mala we giya ava bin. Rebbil Alemîn çito emrekî wanî li ser Îslamê, li ser îmanê dayê anêye se. Nekî ber piya. Anê jî anê jî ji we dua dixwaziye dibêje ji min re dua bikin Xwedê min nekê ber desta. Xwedê me erzan nekê vê duayê ji we dixwaziye Xwedê dua me giya qebûl bike înşela. Na înşela înşela na wî bar înşeellah tiye ji ehlê cennetê bûye. Temaşevanên hêja we emaneta Xwedê dikim ji we re dua dikim hêviya duayê we me. Li gundê Şewra, Deşta Sirûcê, silav û rêz û hurmetê xwe ji we gişa re dişînim, bimînin xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we gişa înşeellah.